Guhdarên hêja û delal guhdarên Hêvî FM, gelo di dema ku cejn nêzîk dibe em çawa karin kêfê ji xwe re peyda bikin û nehêlin zarokên me kêmî vî tiştî bibin? Ji bo persivdana van pirsan ez Neda Brahîm, ez daketim kolanê bajarê Qamişlo û me ev rapor ji we re amade kir. Merheba ji te re. Ehla û sehla. Dikarî xwe bide naskirin ji guhdarê Hêvî FM re? Sumeya min ji bajarê Qamişlo werim. Sumeya di nerîna te de çi cudabûn di navbera cejnê berê û cejnê niha de heye? Bi rastî cejnê berê xweştir bûn, normaltir bûn, bi safîbûn bû, paqijbûn bû, ana piçkî yanî dilê milet tije yê em wê paqijiyê nema dihisin. Ji ber ku cejn tişkî gelkî xweş bû, ehl li hevdû vedihewyan, qîzin xort, malbat, kesê ji hevdû dixeyidî bû gişt li cem hebûn. Bes di vê demê de herêk çûyî bajarkî vê, herêk çûyî welatkî vê, em nima hevdû dibînin û ev tişt bandora yê gelekî cem e heyû me zehmet e piçkî. Di nerîna te de çi bandora vî tiştî ser nefsiya xelkê heye? Tê çawa karibe nehêle ev tişt bigihê zarokên me? Bi rastî ser dê û bavê ê zane dimînî yanî gelekî di cejna de nebê xweska bi ew cejnê çû, cejnê berê xweştir bûn, cejnên hakanza çi pê hat. Yanî ev tişt zaroka ew cejnê berê neyîtibûn. Bi rastî tu ana tijwar xweş bikû tu here tijwar meselen çeka bikiri, tişta bikiri, xirada bikiri, tu di wecê wana dibikeni, tu fikra wan di cejn ev e. Bes ema tu di pêşa tu bê cejnê berê çi xweş bûn û cejnê berê ji wilo xweştir bûn û ew jî vê kêmasiyê bihisin. Tu wana hesisîn wana nedîtibû û pê nahisin. Merheba ji te re. Serçava. Dikarî xwe bidin naskirin ji guhdarê Hêvî FM re. Rodî bavê Mihebet ji bajarê Hesekê. Serçava. Di nerîna te de çi cudabûn navbera cejnê berê de û cejnê niha de yî? Gelek ferq heye. Cejnê berê em diçûn ser kolana zarok digeriyan ana ne ew ew gej nemane ew kêfaya nemayî ew xweşbûnaya nemayî ana zarok pêvînik ji malê xwe derkevin neherin ser kolana. Di nerîna te de çi sedema vî tiştî ye? Yê sedema vî tiştî ev hecematê tên bi ser me dû ev cew nexweş e û ji rejîm ji alîkî dû DAIŞ ji alîkî dû top ji alîkî dû. Di nerîna te de tê çawa karibi zarokê xwe tişkî xweş tê hundirê wa de karibin kêfkê bikin di vê cejnê de? Ê wela evaya gelkî zehmet e bes mere kare derxi wan cîkî paqij. Wan derxê cîkî ji dervî şer dûrî topa bi hedîna bi tiştna bi hewlo mere kar wan kêf xweş bike. Merheba ji te re. Ehla û sehla. Dikarî xwe bidin naskirin? Caya Hesen im. Ca Hesen di nerîna te de çi cudabûn di navber cejnên berê de û cejnên niha de heye? Eydê berê yanî û ana ne wek hevdû ye. Eydê berê xweştir bûn. Eydê berê wek daweta bûn. Xweş bûn, çûn û hatin hebû. Çûna şekri hebû. Çûna çek ji bo zarokan, çûn me çekê zarokan danîn, me kulîçe çê dikirin. Ê ana hesabê eydê her mero dike bes ne wek berê ye. Berê xweştir bû, ana ne xweş. Zar heya zarok bi hesretin gerandina lûlo meselen mala digerin, şekir digerin wek berê. Ê ew çûye. Ca Hesen di nerîna te de tê çi ji zaroka xwe re bike ji bo dikare bi kêfkê têxe hundirê wê de bi xweşbûnkê bihise di vê cejnê de. Ew kêfa ke em dixwazim têkin dilê zaroka de em me çûçek ji war kirîn, me şekrê eydê kirîn, me bi xwar birin ji bo kêfa wa bê. Me got îcar ji bo roja eydê jî tav hevalê xwe kevin kêfa wa bê ji dûrbêj me me çû şekir kirîn tev ez û ca xwe bavê xwe me çûn çek kirîn. Me hesabê eydê kir û va em ji xwe li eydê jî digerin. Merheba. Ehlîn. Navê te bi xêr? Hewlêr Brahîm Qamişlo. Hewlêr te te çi haziriye xwe ji cejna Remezanê kirine? Yanî em me me tiştek ji xwe nekiriye li ino eyd nema çê dibe. Berê eyd xweş bû me kiştik me me diçûn me çek ji xwe dikirî me komek tişt dikirîn kiştik ji bo eydê. Bes ana weda nema wek berê ye ana yanî wek komek çê bibe wê ew komaya bifecire nema wek berê nema xweş. Merheba ji te re. Lê. Navê te? Civîn. Civîn tu li eydê digere? Na. Çima civîn çima tu li eydê nagere? Em tirsin ji tevdîrata û ji qezîfa û me çek nekirînin û. Merheba ji te re. Ya ehla wsehla. Navê te bi xêr? Navê min Ristem. Ristem di nerîna te de çi cudabûn di navbera cejnê berê de û cejnê niha de yî? Bi Xwedê gelek yanî eydê berê gelkî xweş bûn. Em giş li cem hevdû bûn, bi hevdû re bûn. Alem derdiketin, tiqûsê eydê hebûn, diçûn li malê harê digeriyan, piştî vedigeriyan malê bi hevdûr firavîn dixwarin, ehl giş dihatin cem hevdû li malê kom dibûn. Ana nema wilo em bînin li ser me xwehek me ana yek li Tirkî yek li Kurdistanê yê em bêriya hevdû dikin nema hevdû dibînin man diriya telefona re eyda hevdû bikin. Eyd nema wek berê yekcar eyd nemayî dikare bêjî yanî wî rok adî wek van rojê dijî derbas dibe. Baş Ristem di nerîna te de em çawa karin alîkariya zaroka bikin gê piçkî bi kêfa vê cejnê bihisin? Ê bi Xwedê ana a ewil zarok merowan alî wan bike dîs derkevin ji xwe re herin nav malê hema ê malê cîranayî nêzîk alem şekir dikirin kêfa zaroka vê şekirî tê. Dûra gihatin malê jî mero kare wan derxîne bibe hedîqakê bibe cîkî rûniştinê xweş mero ji war tişna bikire çekê eydê kêfa zaroka bi çekê eydê tê dikare ana havîne kêfa zaroka ji bû zar tê mero van tiştê wilo ji war bikire gelkî kêfa wan tê. Saet xweş. Ya ehle wesehla.